Dembaş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Em çûyne di heyva Adarê de. Ew heyva ji zarokîniyê û tanûke berdewam bo me tate gotin ku heyva Kurdan e bi hemî xweşî û nexweşiyên xwe ve. Ji ber ku gelek helkeftên xweş û nexweş di heyva Adarê de hebûyne. Ji wana û jê girîngtirîna serhildanê miletê Kurd li hemî bajêr û bajarkên Kurdistanê di vê heyvê de bûyne. Dîsan sersala Kurdî û gelek helkeftên dîtir. Evrûke girîngtirîn pirsyar dê eva henê bîtin, erê heyva Adarê çi taybetmendiya xwe li defte heye? Bîner bin bo evê xeleka henê. Çi taybetmendiya xwe heyva Adarê li defte heye? Xwedê her xweşek û nexweşeka bi ser vî miletê hatî ya di vê heyvê de. Vêca ev heyve heyva bîrweriya ye, heyva xweşa ye, heyva nexweşa ye. Çi nexweşiya miletê Kurdî tî ser destê rejimê di berê ya di vê heyvê de hatî. Û elhemdulillah bîrewerî tey yê di xweş, ahengî têne gêran, newroz e, derkeftin e, seyran e, ev e jî yê tewî tey nexweş û nexweş di vê heyvê de. Dîtina te em helkeftê ev ê di nexweş û bijîn ew zulma bi serê me Kurd de hatî. Em çawa sax bikeyn evê helkeftê? Xwedê pêdiviya ser me hemiya. Ev şiûr ew hest û netewetê dev me hebîtin. Em vê rojê sax keyne ve bi rêzgirtineka mezin van bîreweriyêt bi serê me hatî, wekî Helebçe, wekî Enfal, wekî nexweşî bi serê miletê me hatî. Em vê rojê sax keyne ve ke erkê netewetiya ser me em sax keyne ve. Ew heyva tê de gotin heyva Kurdan e, bi xweşî û nexweşî ve mane. Gelek helkefte hebûyne. Carê heyva sê li defteya çawanê ye wek kes? Xwedê heyva sê rastî heyvaka xweşî ye û me gelek karî sê ten yanî heyva sê de yanî hemî tiştê heyva sê de ye di Kurda yê heyva sê de ne. Yanî xweşî û nexweşî di wê ne. Heyva sê jî xweş e yanî kesekê bi xwe bi derkevîtin yanî serê biharê belê em derdikevîn. Em derdikevîn jî û em spidîzî derdikevîn. Çunku berîngê em derdiketîn rastî sê saeta çar saeta mayne di sara de. Ama vêga bike em têşta xwe dibeyna em çîne ama saet. Tu dibêjî di heyva sê de vê heta planeke hatinoçûnê jî ya baş hebî ji ber ku derkeftin dest pê dikin û xweşî ne xelkek derdikevî divêtin planek jî bo vê çendê hebîtin. Xwedê taban bê tiştekî wisa hebîtin bes dê çê bît înşallah pa xwe dizanê yanî şare'et me ji te welê nehatîn yanî sare jî di min şebûn û ka dev sala înşallah bes çi mişkîle nebin çi hadîse û çi rîdanê tişt wisa nebin înşallah dê hemî bihareka xweş ben û nevrûzeka xweş bît bo hemî her çar parçeyê Kurdistanê. Ez 82 sal min hene. Tête bîra min vê sûkê befir felace nebîn ev tişte nebîn îna ji min ev berwariya qerbê befirê îna ji nav berwariya pişta dewara. Ker kirin mişarê û me dikerîn. Ez piçîk bî hingê ji gel babê xwe dihatim tête bîra min. A. Berê hewe heyva sê çawa sax dikir ew rojit bijîn serhildan dest pê kirî li Duhokê û li bajêrên dîtir û bijîn Newroz û ev hemî çawa li bîra te ne? Hebîn berê jî hebîn. Ev tişte berê jî hebîn nav riz dikirin û dawet û wê dikirin şahiyane. Yanî heyva sê ji kevn were helkeftit wê têne sax kirin. Belê belê. Ha. Em yê çîne di heyva sê de. Heyva sê bijîn gelek helkeftit xweş û nexweş e teyîn mane. Çi taybetmendî te heye digel heyva sê? Xwedê wekî te gotî xweşî û nexweşî Kurda li wêrê dest pê dikin. Yanî li heyva Adarê meselen di biharê Newroz bêt xelkê keyfxweş e. Bes berî keyfxweşî bêt dê bîrhatina Helebçe yêt meselen dê rêkeftinama yazdeyê Adarê û Serhildan ya xweş e. Heyva sê, dibêjin heyva kurdan e mane xweşî û nexweşiyê dixwe ve. Endî me gulê boyî xweşî û nexweşî di heyva sê de. Tu çawa digelî ev helkefte bêne saxkirin? Çi tişt li bîra te ye? Çawa tatine saxkirin? Xwedî hinde helkeftê teyîn mirov sax ket baş e bes hinde helkeftê teyîn cê daxê ye çênabî mirov bêjîtin. Wekî? Wekî gelek tiştê teyîn mesela di aîlî de, di tîfaqê diwelî de mesela Beşe bes pêxemer pêxemer jî tujî xeletî abîn. Beşe ne tujî xeletî nebît. Hende tiştê teyîn kelanên me televîzyonê am da sora am gelek tiştê teyîn cihê daxê têne gotin. Em ne li gel wê ne wê gavê. Tu dibêjî berperên mêjûyê ne veden hinde. Berê veden bes ber du berperên mêjûyê teyîn. Yê meselheta miletî de bît û keyfa miletî de bît mirov bêjî geleka baş e. Bes wê gavê rojekê te axivneka nexweş gote min. Çêne gavê saetê bîrme te te bixwina nexweş e gotiye min te biherişînim. Enî cihê daxê hende kenalê dime. Enî cihê daxê eyf û mixabin exlaqê me kurdewarî gelekî paqij e. Bes hende kenalê dime li dûv exlaqê kurdewarî şol nakin. Her tiştekê baş bî tu bêjî xêr e. Sadeqe ye. Bes heke yekî şoleka xirab kir, Pêxemberê me gotî sallallahu aleyhi ve sellem heke yekî xirabiyekî tu başekî lê bike ew şeş xwe biket, wê xeletî dubare neket. Belê bîneran, ya me li vêrê bi tinê hizir û gotin e. Berdewam em dibêjîn niyatî, anku niyatî di her kar û kiryareka me de hebîtin. Nimûne, eger saxkirina helkeftên ev sala yên Adarê di çarçoveyekê nî de bane, ew jî nimûne eger Wezareta Rewşenbîrî yan jî çend kesayetî di vê çenda henê rabiban, bernameyekê taybet li ser helkeftên Adarê hatba diristkirin yan jî amadekirin ji pê xeme çi ku ev bernameyê henê pêşkêşî her kenalekî kiriba, her layenekî kiriba. Eve de bîte eger ku saxkirina helkeftên Adarê di çarçoveyekî niştîmanî û neteweyî de bîtin, pitir ji hindê ku ev helkeftên henê bihêne biçîkirin di çarçoveyekê êk rengî û êk hizbî de. Ji ber ku eve dê bîte eger ku gencê me neweyênî pitir pêzanîna ji wan helkeftan bibînîtin û bizanîtin roja evro gelek xem û nexweşî hatîne dîtin heta em gihiştîne evro. Bîniya ve dibîte eger ku neweyê nî cihêlê me pitir heko dibêjin dîroka xwe mêjûa xwe bizanîtin. Xwedê ser me em hem pêdiviya ev cihêlê vê gavê ba 20 sal çi milet karesat milet nezaniye ser me hemiya pêdiviye em karesat û nexweşiyê miletê em em bo diyar kein. Xas ez wek mamosta me ez vê her tiştê dibêjim ser me pêdiviye evan tişta em bi zarokê xwe dibêjin ka milete çawa gihiştiye vê qonaxê çi nexweşîtiye çi şehîdayîne çi dilberîtiye em ser me erkê me ye ke em evî miletî zarokê xwe perwerde dikin wekî nîştiman perwerane. Te tiştekê can got babetê tu wek mamosta helkefta da nimûne tu dê çî bijîn evroke dê bijîn pêncî adarê ye bijîn serhildan dest pê diketin û û wê vetir heta heyva sê xilas bîtin tu digel qutabiyet xwe behs dikey? Bar bike her her helkeftekê em kurê xwe qutabê xwe rêz dikeyn her helkefteka nîştimanî bît em gel daxivîn û bîreweriyê sax keyn eve û Gorapane qutabxana de û li gel mamoste daxivîn û ev e erkê me hemiyê ye ser me fêdivî. Te behs kir serhildan û Helebçe. Ev ev hemî helkefte helkeftê neteweyî ne. Tu cara dibînî ev helkeftê neteweyî têne biçîkirin çarçovekî hizbî de têne saxkirin? Xwedê vêca ne yanî teqrîben xelkek am berê xwe didetê bes vêca herêk bi xwe meselen dîf quweta xwe dê bi xwe rakêşit bes pak am ne yê tu am in. Tu bêjî meselen li vêrê Duhokê ku yek bi xwe rakêşe ne hemiyet am in. Xwedê vêca zehmet e yanî tu neşê wê bidanê çiko hindeka zehmet ya pê ve birî nûke ew yanî pitir lazim e yê diyartir bit berî wî. Heger ku tu bêjî meselen hema dibêjin ji vê ji vê hizbê cuda kîn dan ne eva dî yanî nûke Kurdistan tu neşê welê bikey. Em bes ew neşên jî bêjîn tenê milik bû Layenekî mane? Nî ne manê wextê mane. Min got de Kurdistan, Kurdistanî xilas. Yani ne milkê vê hizbê ye ne ya diye. Carê dîrî helkeftêt bijîn Kurdan. Te wek kes jî hindek tiştê taybet heye di vê heyvê de? Vê taybetî ne bi Xwedê nîne. Yani hiç tiştê şexsî nîne. Berî wê tê di heyva du tê. Yalla her xweşî bîtin. Spas. Tu digelî hindek helkeftêt xwe eger xeletî jî bîtin dikevin da me me kurdan me kirbin heta partê siyasî kirbin nûke heta em behs bigeyn da îstîfadeyî jê bibînîn dubare nebî. Du tişt heye ya hey kenalên me televîzyonê her kenala her tile hizbekî kenalekî bi xwe ve kêşan e. Ne ne ku siyasiyeka exlaqî ye û ya qaîde ye û rewşenbîrî ye û terbiyet û çunku xwe demê dayîn hemî qewmek û miletek vê di meselhetayek de bîn. Belê wan pêşiyarekî. Çend ya pêdiviye helkeftit neteweyî hema di neteweyî bin û milkê hemî miletî bin ne milkê layenekî û layenekî dîtir bin. Her helkefteka bît ya miletê kurd xirê ye ne ya yekî ye. Bes hindekê teyîn dibêjin ne ya filan kesê ya min nîne. Xwedê tu yê dayîm mihamî ez yê dayîm amil ma çi bît ez bêjim ez dê mihamiyetê kem. Aha ev xelela nav me de. Biçûk û mezin, hizbê biçûk û mezin, çiya çiya de bêjî ez im xudanê vî miletî kes nîne, bes ya eşkere vê milet de dengê xwe bidet. Mîsal wê gavê deng dana. Sindoq yê eşkere dike ka kî derkevî kî naderkevî. Li hemî dinya. Vêca mesela xeletiya me ev ye. Helkeft milkê hemî miletî ne. Vêca ya tiştekî dê mam. Hinde wê gavê mesela dê bêjîn partî bêjîn. Ev e qirna ye. Perekê rabûyî wê gavê yekî hema wê gavê bête û codê bîst hema te çi nekiriye ev e cihê daxê ye û ne cihê exlaqî ye. Gel hinde jî parteka dîtir jî ya hatî tiştekî Bila dî yekî. îhtiramê partî jî hebît. Her kesekî kîlo ê weznekî kîlekê di kîlekê weznekî 10 kîlo di 10 kîlo helgît. Şêna bîdê ka wê gavê 10 denkey bîşt ez muqabilê hema dê vî miletî birêve bim. Bîra min dizanî çî na mam buksanê hinde kîlo hinde kîlo mane. Ev jî biraz ev jî mesela memnûn jê lê borîne. Bira ser çawa. Xwedê me hemiya çêketin. Ser çawa. Em heyva sê dayne. Heyva sê gelek helkeftet xweş û nexweşiyê heyîn mane. Bele. Çi taybetmendî li def te heye heyva sê? Xwedê heyva sê taben def miletê Kurd xwe taybetmendiyeka gelek hêza hey. Taybetî heyva Adarê çunkî bîrhatinê xweş û nexweşê te heye. 11 Adarê yekê li wan minasebet ve 5 Adarê raperîna gelê Kurd bûye. Sala 1991 piştîngî mezintirîn roja niştîmanî roja 21 Adarê ye ku Newroz e, rojeka nî ye bo miletê Kurd û giştî şikilekê giştî yanî heyveke ku kilîl ku bihar û seyranê di Kurda dest pê dikin û xweşî û nexweşî di Kurda xirê di vê heyvê de bîn. Tu wek tu wek gencek tu digelî çawa bihêne saxkirin ev helkeftê tenê? Xwedê şêwekê niştîmanî taban bo miletê Kurd xirê yanî bê ciyawazî rêba hemî layenê siyasî ji ve wekî behs bikin. Wek ez xwe xelkê vêrî nîm ez xelkê devera Akrê me. Bi rastî nik xwe şikilekê gelekî ciwan rê ve çît. Taybetî rojê Newrozê ya Newroza Akrê zor e bi nav û deng e. Û wek ji bonê niştîmanî em xir yanî pêk ve dikeyn û êk hestê neteweyî me ye heye û beref êk armanc me ye heye û îşallah dê beref pêştir îş çîn. Yala li nêzîk belkî bêyne Akrê. Memnûn spas bi xêr bin ser çawa. Kerem ke ser çawa bes a. Tê te gotin heyva sê heyva miletê Kurd e mane. Belê. Gelek xweşî û nexweşiyê tê de. Înşallah hemî xweşî be. Te çi dîtin heye bo heyva sê? Walla min divêt hema heyva sê hema hemî xweşî be bo Kurda. Hema be. Gelek helkeftiyê heyîn bijîn miletê me nexweşiyê tê de birîn. Tu çend gelî bihêne saxkirin da neweyê nîcihêlê me bizanîtin ku ekî bijîn me nexweşî û azar dîtîne. Xwedê hindî me nexweşî dîtibe. Wextê rejîmê me nexweşî li wê rê hingî ya dîtî. Vê gavkê elhamdulillah hema hemî xweşî ye. Ekî behsê behsê raperînê dikin û serhildana miletê me tu çend xweşiyê jê dibînî? Gelek xweşiyê jê dibînî. Hema em azadên em hemî. Vê gavkê me yanî em hurriyeta me heye vê gavkê çi herda nîne. Em azad în hemî. Te gotî ekî behsê raperînê tête kirin û serhildanê çi tête bîra te? Bîrê tîngê têne bîra mirovî û xasatan cihêlê dino kes jî çi şevê diyê nizanin wî wextî yanî ev bîr evî saxkirina van tişta gelek tiştekê can e û baş e di misalheta cihêla de jî ke. Ew dibîte eger ku bizanin mêjûwa wan e. Belê epa wesa ye. Xwedê bi helkeftê înşallah xêr û xweşî dê min Kurdistanê be wê ama ji Xwedê ew Ew rojê xweş bi ser Kurdistanê de bên û. Tu xelkê Duhok î? Na wele xelkê Şingalê me. Xelkê Şingalê. Tamam. Şingal jî bijîn divê dûmahekê şinîka bijîn wek azadî azad bûye. Çawa ne ye? Xwedê azadiyeke xweş e tê ya. Pêşmergê me jî wê li wê rê ne û xweş e gelek xweş e dibê me. Şûlê te li Duhokê ye? Tu çawa hatin û çûnê dikey? Xwedê hatin û çûna me ama çima tê me vêrê şolê me vegel mîn li vêrê û çûna mala xwe. Xêzandar î? Erê. Heyatê çawa diborînî xweş e? Xwedê elhamdulillah xweş e qet dîtin elhamdulillah. Xwedê niza heta nika me niza ama her şûle û çi dîne. Çawa yanî her şûle? Xwedê em her ser şûlî û em çi şûl yanî niza me çawa xweşiya nîne ji min re. Û çî? Xwedê em her şûlî û çine şûlî û malê û. Ma te îstîrahe nîne? Xwedê cim'ê îstîrahe yanî ke çi îstîrahe nîne. Yalla eve bû bihar û vija derkeftin in yan ne? Bele bele rast bû. Hêviya Xwedê. Nasîb û dê xweş e? Xwedê taban bû rojeka xweş e û bihar. Yalla bêje hêviya Xwedê û dê xweş bîtin. Înşallah înşallah dê xweş bîtin erê. Em ê heyva sê de, heyva sê ya berniyasa bi heyva kurdan e, mane bi xweşî û nexweşiyê dixwe ve. Heyva sê çi taybetmendî li dev te heye? Xwedê heyva sê heyveka xweşê ya, aştiyê ya, pêkvejiyanê ya û Azadiya, daxwaza azadiyê dikeyn û. Tu tu digelî çawa ev helkefte bihêne saxkirin? Çawa bihêne saxkirin da neweyê nî cihêlê nûke hekî bin tiştekî ji mêjûwa xwe bizanîtin? Xwedê cihêl daîmen tîva ekser hewl çî hemî tîva ser xwe bîtin. Dîroka xwe bizanîtin, neteweya xwe bizanîtin û. Bi rastî jî em mandî nabîn lê caran demet xaste hindê mirov pirîn te xwarê vêca çi çayekê vexwot xarîwanî digotî biçîn tiştekî bixwîn muhîm li vê re em dê bi dumahêkî nîn dê bêjîn heyva adarê ji rasta helkeftên xweş û nexweş tê de hene anku pêtiviye di cantirîn şêwe yan jî bi cantirîn şêwe ev helkeftên henê bihêne saxkirin bêxeme çi Ji ber ku em nûke delîvekê dayne yan jî em demekî dayne gelek dîtine li ser me hene wek miletê Kurd ji layê cîrana, ji layê dewrûber an ku pêtiviye saxkirina van helkefta ya bi hizirkirin bîtin, şikandina beramberî nebîtin, êşandin û azirandina yê beramber nebîtin. Bîner bin bo xelekên bihêtin, Xuda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.